beşdariyê di vê prosesê de bike. Birêz Yûsif Sebrî, şirovekarê siyasî li Duhokê digel me ye. Kak Yûsif dema te baş be. Helbete li gor hemû çavdêran, heta li gor berpirsên siyasî jî ev hilbijarde gelekî giring û çarenivîssaz e. Bi ya te gelo bû? Zor spas KKK, silav bo cenabê we û hemî bînerêt Kurdistan 24. Bêguman xûla şeşeya parleman yan civata nûnerêt Iraqê dê parlemanekê ciyawaz bîtin. Çaverê tête kirin ke rêka rasta Iraqê li gor destûrî êdî bihête vedîtin. Ew çewtî û ew ladanê ji destûrî çêbûyîn û di prosa siyasî ya Iraqê de rast ve bibîtin. Lewma gor boçûnêt min ev hilbijartine bi yek ji girîngtirîn hilbijartinêt Iraqê dihête zanîn yê civatê nûneran yan dê prosa siyasî ya Iraqê rast veketin yan jî ez bawer dikim dê dîmahî hilbijartin bîtin ke bi vî awayî li Iraqê tête dîtin. Em hemî zanîn ew givaştinêt Amerîka û Rojava bi awayekê giştî li ser Rojhilata Naverast hayn, ew plan û ew nexşe û xerîtê dike çaverê tête kirin piştî şerê Xezza û Îsraîlê û Îran û Îsraîlê êdî heta hedekê zû Iraq bête rastvekirin, Iraq bikevîte ser prosa xwe ya rasteqîne. Lewma di vê hilbijartinê de êdî wekî sala 2005 dê şêm bêjim dê şêm ev berkem ke xarîta siyasî ya Iraqê bo salê bihê dihête dariştin. Lewma jî çaverê tête kirin pişikdarî ya baş bîtin vê carê. Ya hemî xelkî bi zat li Belê kewata Kak Yusuf di çarçovê parlemanê Iraqê de helbete tu zanî sîstemê îdara vî welatê sîstemekê parlemanî ye. Êdî di nava parlemanê muesesatê dî têne hilbijartin. Kewata gelo di nava parlemanî de bi ya te wê guhartin bi ser tewazina hêzê bê kirin? Mixabinî ve yasa hilbijartina bi awayekê wesa hatiye dariştin ke pêşwext hindek dîzaynê hatine kirin bi zat nahiya dabeşkirina kursiya li ser parêzgehên Iraqê sitem û nadadiyeka zor mezin tê de heye heta hedekê çiyayn di mesleheta parêzgehên başûrê Iraqê de balansê têk biden yan ew ê tewazinê têk bidene ve lê dê şên bêjin vê carê di parlemanê Iraqê de eger hêzêt nîştîmanperwer, hêzêt welatparêz, hêzêt ke binemayê demokrasiyê û binemayê federalîzmê li ber çav hatgirin bişên bibine hêzeka karîger, hêzeka bibandor dê evê ladanê çareser kin û êdî yasaya hilbijartinan ke bi giringtirîn yasayê di bineretê her welatekê Dihête zanîn rast veken û êdî Iraq bikevîte ser proseya ku raste rêyeka dirist. Me bawer e vê carê dê dê ji givaştinê derve û her wesa ya bûye daxwaza ku hîwayeteka daxilî jî ke ew çewtiyê di van salê çûyî ji encamê zalbûna hêzê derveyî yasayê, ji encamê zalbûna mîlîtarîzmê û wekî bijin prosa çekdarkirina tak bi takê Iraqê Li ser siyaseta vê welatî zal bûy, ev e bihête çareserkirin, eger ne çarenivîsa Iraqê dê berev hildêrê çî, her wekî çarenivîsa gelek dewletê dewrûber berev vê hildêrê çûy. Lewma em çaverê ne ke digel hevkarên xwe li Nîyo li Jora Nûçeyên Kurdistan 24 me taqîba vê yekê dikir. Yanî eger Iraq hemû yek baz neba û bi vî astê bilind xelkê Kurdistanê ku li çav deverên din yên Iraqê 70% heta 90 beşdariyê dikin, deverê din yên Iraqê kêmtir ji 30 sedê jî li hindek parêzgehan beşdariyê dikin. Kewata wê Kurd xwedî bilûkekî bi hêzê parlemanî ban. Mîna 2005 ê ku li koma 275 kursiyan 75 kursî Kurdan hebû. Li bîra te tê Tikay Yusuf. Wî demî Kurdan vîto li ser serokwezîran hebû. Îbrahîm Ce'ferî dana wila da. Bêguman Nûrî Malikî îna lê Nûrî Malikî pabendî sozên xwe nebû ew pirsekê din e. Helbete di vî çarçovî de kewata ta çend girîng e ewa ku hey jî ewa ku hey jî xelkê Kurdistanê bi berfirehî û bi cidî beşdariya vê pêvajoyê bikin. Bi Kurdan û bi Kurdistanê, Kurdistaniyan ev pêvajoya taşan girîng e. Kake kar ew bi xwe ev prosa dabeşkirina kursiyê Parlemanê Iraqê li ser esasê parêzgehan ne li ser data û amareka rasteqîne ye, ne li ser rast heqaîqê akincîbûyê Iraqê ye. Belku bi texmîn li bîtaqa temwînî ke dinyayeka fesadê, dinyayeka gendeliyê tê de hebûye, ev e ya kiriye pîver. Û kursiyê wekî bêjin dabeşkirina kursiya li ser esasê parêzgehan bi rastî jî li ser esasê dax wekî bêjin viyan û heza hindek hêzê siyasî bûye. Li ser çi binema bo nimûne parêzgehekê 39 kursî hebin yan êka wekî Bexda 69 kursiya bidenê ke her pêşwext eger rêja beşdariyê 20 sedê jî bîtin ev kursiyê di vê parêzgehê misoger in. Ya dî hilbijartin bi xwe proseyeke girêdayî bi îrada azad bi mafê siyasiyet hawelatiya ve heye. Demê li li deverekê hawelatî heza pişikdariyê nebîtin, aya di ser çi esas tu kursiyekê bo misoger key ke ewî bi xwe bi kursiye nevêt. Yan li deverekê ke çike prosa siyasî yan pişikdarî kirin hilbijartina bi rastî girêdayî wehda wehya siyasî ve ye. Wehya siyasî jî proseyeka dûmdirêj e, girêdayî bi perwerda xêzanî, perwerda perwerdê ya siyasî ya ehzaba ya wekî bijin prosa siyasî ya ewê kiyanê siyasî heye yan ewê wê a cografyayê ve heye. Eger Iraq êk bazne hilbijartin ba yan dabeşkirina van kursiya li ser parêzgehan li ser esasê data û û amareka ya wekî bijin ser jimêriyeka rasteqîne ba ez bawer dikim da gelek guherînkarî hêne kirin. Ev dike li Herêma Kurdistanê bihayê kursiyekê bo nimûne li Duhokê bîtin 40,000 deng bin. Me hemiya dît di prosa her pênc xulê çûyî de me parêzgeh hebûye ke bi bi 2000 denga kursî hatiye dabînkirin. Me dengder li vê re ihtimale 20 25,000 denga kandîdê me bibet û bikevîte metirsiyê de. Lê heta 500 denga jî me hebûye li başûrê Iraqê ke bûye parlamenter. Ew jî dibîte endamê parlemanî û ev e jî endamê parlemanî aya bihayê dengivî çike parlamentar anku nûnerê miletî anku nûnerê wî dengê Ev e giring e kak Yusuf, giring e ragiştiya xelkê Kurdistanê bizan be tenê di warê mûçe û budce da xedir li wan nehatiye kirin. Di warên yasayî de û di gelê babet û pirsên din jî de xedir li xelkê Kurdistanê hatiye kirin. Heta di warê nûneratiya wan jî de li Parlemanê Iraqê. Bi her hal kewata wê sibê hilbijartina giştî li Iraqê birêve biçe. Ev hilbijartina tu dizanî jî hevrikeke dijwar ya aliyên siyasî heye û li Kurdistanê gelo tu nexşeyê siyasî ça dibînî tewazina hêzê li gor ewa di çarçovê kempeyna hilbijartinan hatiye dîtin. Ew bi xwe vê hewa hilbijartina heyva çûyî de bi baştirîn şêwaz, bi aramtirîn şêwe, bi medeniyanetirîn şêwaz prosa hilbijartina li Kurdistanê birêve çû. Êk du rojê dîmahîkê hizbeka siyasî û serokê hizbekê ke bi mixabinî ve gelek cara dibînîn di etekêt û û bi rastî wek bêjin huşmendiya siyasî yê dûr e piçek alozî çêkirin lê bi awayekê giştî proseyeka geleka aram ya medeniyane ya hadi li Kurdistanê birêve çû. KKK kêşet Kurdistanê ne bi tenê bûdce û mûçe û mîzanî ne belkû pite ji Teqrîben dişên bêjin pite ji 54 madê destûrî ke girêdayî bi mafê bingehîn û bineretiyê xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê bi tevayî û sîstemê siyasî yan sîstemê federaliyê ne hatîne pêpaskirin, hatîne binpêkirin, ew tewazun û hevsengî û şeraket û heta bawerî înan bi binemayê federaliyê li Iraqê ya leng bûy, lewma jî bi rastî a li vê re de Ew kesanê dike dê nûneratiya Herêma Kurdistanê ken. Dê nûneratiya deverê dagirkiriyê Kurdistanê yan deverê mada 140 ken û nûneratiya xelkê giştî Iraqê ken a ev erke dikevîte ser milêt wan. Divê dilsoz bo bo dilsozî yan întima bo axa xwe bo miletê xwe bo ewan mafê destûrî hebîtin divê şarezayiyek di binemayê destûrî û babetê federaliyê de hebîtin û ji hemiyê jî muhîmtir bişêtin carek yan hedefa wî ev e bîtin ke prosa siyasî rast veketeve a divê de tu mecbûrî dê çi yan her dengderek demê tişte dengdanê divêt hizir hindê de biket ew hizib yan ew lîsta dengê xwe de tê û ew kandîdê dengê xwe de tê aya di kîş qûnaxa vê yan dikevîte di kîş xala vê de aya dilsozî bo vê welatî bo vê axê û bo van mafê destûrî heye aya şarzayek di van biyavan de heye divê li ser vî bingehî dengdan bihête kirin. Yanî bi rastî hizbeke biçite Bexda van qûnaxê çûyî de me hemiya dît bîtin ke bibîte bilendgû û semaa wekî bêjin Heşda Şe'bî yan layenê diyê siyasî evêt mafê Kurdistanê dagîrkirîne be yan hemî wekî bêjin bizav û çalakê tu ev e bin ke mafê Kurdistanê û dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê rawestîte be. Ev mafe bi dest ve neyêtin. Eger sibehê ew çûne ve dê çi lêt? Çike bi rastî tewerek yan teyarekê gelekê bi quwet ev dike li nav Bexda, di parlemanê Iraqê de, li nav hêzê siyasiyet Iraqê yê peyda bûy, dixwazin Iraqê bizivirînin bo dewleta sade, bo dewleta merkezî, careke dîtir pêkhata Iraqê wekî van sedsalê çûyî pêkhatek zal bibî li ser pêkhatên dîtir keveke bi rastî karesat dê xulqin di vê Iraqê de eger neyête çareserkirin. Belê, birêz Yusuf Sebrî, şirovekarê siyasî li Dûrkê. Gelê spas kak Yusuf.